Em bizanibin ka rewşa tenduristî li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çawa ye. Doktor Azad Reşo ku endamê Encûmena Tenduristî li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê her ji wê derê li gel min e. Doktor ev dema we baş be. Li cem we çend kuştî û birîndar hatine tomarkirin? Belê silav û rêz ji bo televîzyona Rûdaw TV û ji bo we û ji bo hemû hemû temaşevanên we. Bi rastî jî heya vê kêliyê berî her tiştî ez dixwazim şefaya acil ji birîndara ez dixwazim û rehme li kesin jiyana xwe ji dest dane sê kes bûn û 17 18 yene niha jimar giştiye 18 birîndara li gel me nexweşxanê de ne. Hê jî birîndar jî di taxê de hene. Em nikanin xwe bigihînin wana birîndara wînên nexweşxanê tedawî bikin. Di heman demê de sê sê birîndar li cem e di nexweşxanê de hene ihtiyaca wana bi tedawiyê heye. Yanî wek nexweşxaneya Şehîd Xalid Fecr em nikanin yanî tedbîrê îlacî li biderê em pêk bînin û ji wan re xizmetekî pêşkêş bikin. Ji ber vê yekê jî ji ber vê yekê jî rewş di vê derê de bi rastî gelekî xirab e. Ji piştî saet du diya û şûn de bi topabarana, bi obîsa, bi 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 tanka li hember gelên me yê li vê derê di her du taxan sê taxin jî Eşrefiyê Şêx Meqsûd û Benî Zêd û di heman demê de jî dorpêçekî hişk hatiye çêkirin ji yelê Amed di heman demê de ev demeke tax ihtiyacekî wî mezin bi bi mada sotemeniyê heye, bi derman heye, bi şîrê zaroka heye. Bi rastî ev jî rewşa vi derê gelekî xirab e û di va demsala zivist bi taybet demsala zivistanê de. Baş e. Doktor, ez ê li ser pêwîstiya rawestim lê em hinekî amaran bi hev re zelal bikin û rewşa birîndaran piştre ez ê bêm ser Pêwîstiyên we li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi taybetî di aliyê tenduristî de. Te got ku 18 birîndar hene. Çend şehîd hebûn? Sê. Sê şehîdê me hene li derê. Sê ciyana xwe ji dest dayî. Temenê wan çend e, navê wan doktor? Niha li gel me ê mezin 47 temenê wan e û yek jî 52 diye û êdî jî ne diyar e heya vê lehzê negihîştine destê me ew agahî ku yani rewşa xwe çawa bû jiyana xwe ji dest dabû. Yek ji wan jin bû ez bawerim her duê din zilam in. Rast Yek jî ji pêkhatiyê Ereb e. Yanî ev êriş yanî bê ferq û cudayetî li ser gelên taxê bi giştî ne tenê li ser Kurdan bi giştî yanî topabaran tê kirin. Doktor te got 18 birîndar hene, birîndar zarok di nava wan de hene. Me dîmenê du zarokan dît. Bi giştî çend zarok di nava wan de ne? Belê rast e, du zarok yek keçik e yek jî lawik e, du zarok bûn û jin jî hene di nav de û mêr jî hene yanê bi hejmar giştî jin du jin in birîndar ê di jî bi giştî mêr in mêr in birîndar. Te got ku sê birîndar hene hûn nikarin tedawiya wan bikin çareseriya wan bikin. Ew zarok in jin in zilam in temenê wan çi ye birîna wan çiqasî giran e? Yek zarok e, yek jî temenê wî 40 sal heye, 40 sal. Ew jî bi xwe yanê dermansaz e. Ji dermanxaneya xwe derdiket diçû mal bi rê de rastî wê êrişê hat. Ê wî di tamarê wî de yanê bi rastî giran birîndar e. Em niha li vi derê hevalê me hewl didin ku yanê tedawiyekî lezgînî jê re pêşkêş bikin. Em wan bixabend wek nexweşxana Şehîd Xalid El Fecr bi rastî derfet û îmkanên me yî Di dest me de niha pir pir zeîf in ji ber kêmasiya dixtoran li yaliyê din mane li yaliyê ku ji ji yecê top baran tê ser taxin Şêx Mexsûd hemû dixtorê me li wê yalî ne nikanî derbas bin batana wek wacibekî însanî ji birîndara re ku yanî ew ê tenduristiyê lezgîn pêşkêş bikirana. Emelî neştergerî ji wan re pêwîst e ku alav li ber destê we tune, derman tune yan tenê ji ber ku pizîşk tune ne, textor tune ne? Wek pisporê tenduristiyê bijîşk yanî ê tamara dibe, ê estî dibe, ê ê nefsî ê esabiyê dibe ev hemû yanî îhtiyacekî me bi vê ew ê heye. Ema mixabend li gel me niha îro te dî ji nişkav de ev êriş derket û ne cara yekê, cara sisiyê jî em rast vê êrişê tên. Lê vê carê bi rastî pir giran bû li ser gelên taxê. Pir giran bû. Doktor Azad, ev birîndar, ev 18 birîndar çend ji wan ji nexweşxaneyê hatine derxistin û çend mane niha li nexweşxaneyê tedawiyê werdigirin? Niha li cem me du du yek di hundir emeliyetê de hîn emeliyê jê re ew dikin, pêşkêş dikin û zarokek jî ew jî ihtiyacê wê heye hew jî di nexweşxanê de ye. Du du din jî hewna niha tedawî dibin. Aha. We bangek jî belav kiribû ku pêwîstiya we bi xwînê heye. Hîna hûn hewcedarî xwînê ne. Eger hewcedar bin kîjan zumre gelekî pêwîst e? Bi rastî jî me rast e bang kir yanê di riya rêveberiya taxê re û di riya saziyên me re li vi derê. Gelê me jî bi rastî jî yanê teqsîr nekir. Em spas dikin kesê hatine ku alîkariya xwînê û bi rastî jî ê ku niha li cem me hindik zumerit selbî bi îhtiyacekî me bi wê zumerina heye. Aha, yanî niha jî hûn bang li xelkê dikin. Her kesê bikaribe bê xwînê bide. Belê rast e. Kîjan zumre o selbî? O selbî bi taybet ew jî niha li gel me heye nexweşek îhtiyacekî xwe pê heye. Aha. Doktor di vê êrîşa vê carê de nexweşxaneya we hate armanckirin nexweşxaneya Xalid? Hûn dikarin pirsê carkin dubare bikin tê qutkirin deng. Di vê êrîşê de ev topên ku arasteyê taxê hatin kirin nexweşxane jî hate armanckirin ziyan dît? Na, em û hevalê me li vi derê du top hatin nêzî nexweşxanê weke şaziye weke perçên topa hatin li deriyê di ewê ketin. Kêlek nexweşxanê li lê ketin. Nêzîk bûn yanê bi rastî jî. Yanê bê ferq û cudayetî yanê heme binesaziya sivîl li taxê de û sivîl hatin hedefgirtin. Ev demek bû dûrpêş li ser van her du taxan heye berî ku ev êrîş cardin dest pê bike. Di aliyê tenduristî de rewşa taxê çawa ye û hûn hewcedarî çi ne? Bi rastî ev dûrpêça bi rastî gelekî yanî zirar gande yanî qada tenduristiyê bi taybet nexweşxane yanî derman nayê derboskirin qedexe ye alavên tenduristiyê bi giştî yanî tax Di dorpêçkê de ye nexweşxane bi rastî zehmetiyên herî mezin û ji xizmet gelekî beşên me yî di hundir nexweşxanê de weke hewadên ê zaroka, weke beşê jin, weke emeliyat, weke înayê muşededê ji ber ku sotemenî yê derbas nakin taxê ew jî yanê rewşekî xirab e yanê nexweşxane niha gelek beşê wê sekinîne bi rastî jî ê niha Herî lezgîn li cem me qismê îsaf ev niha îro tiştê ku dibe bi rengekî bi derfetinî me yî herî kêm û zeîf em pêşkêşî pêşkêşî birîndarê xwe dikin û gelê xwe dikin. Tenê ew nexweşxane heye doktor li taxê? Tenê ew nexweşxane îro vê xizmetî û bi rengekî sembolîk diqedimîne pêşkêş dike ji gelên taxa Şêx Meqsûd, Eşrefî û Benî Zêd re û di heman demê de jî ekadim bêrin beriya ku ev dorpêçkirin were ferzkirin li ser taxê hemû gelên yanî qad taxin Helebê ji pêkhatiyên miletê Helebî dibe, Tirkman dibin, kî dibin hemû berê xwe didan nexweşxanê dihatin tedawî dibûn ji ber ku nerxin nerxin tedawiyê gelekî erzan in û yanê derfetin tedawiyê li vi derê li cem me hebûn. Lê mixabin piştî dorpêçkirinê ew ew jî hat qutkirin li ser wa miletî. Ez gelekî spasiya te dikim diktor. Ez zanim karê we jî gelekî zêde ye. Lê spas bo vê derfetê ku tu bû mêvand û te rewşa dawî ya di aliyê tenduristî de jî ji temaşevanan re got. Gelekî spas Diktor Azad Reşo endamê Encûmena Tenduristî li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Ti bangek te heye di dawiyê de tu bixwazî bêjî? Banga me em banga hikûmeta Şamê jî dikin û qada navdewletî û hemû hêzên me yî ku tevgera siyasî ku mudexele bikin gelê me ji qirkirinê wekî gotî xelas bikin û bi rastî jî yanê ev sivîl tu bê bê gune û ev zarokê tên kuştin û birîndar dibin rastî tu gunê wan tune ye. Mesela me ne yanê ev meselakî însanî ye yanê divê her kesekî rêxistina tenduristiya navdewletî dibe Xaça Sûriya navdewletî, heyva Sûriya Sûrî divê mudexele bikin hevalê me yanê banga wan jî kirin lê mixabin bersivê nadin wana û îznê nadin wana ku derbas taxê bin ev birîndarê li cem me ku bi ihtiyacekî wan bi tedawiyê heye nahêlin derbas bin û em derbasî nexweşxaneyê din dîtir bikin. Gelekî spasiya te dikim Doktor Azad Reşo, endamê Encûmena Tenduristiya Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tu li gel min bûyî, tu mêvanê min bûyî. Gelek spas.